لسر مجمدي تنه يا Xwedê او للsalonên rengîn dizên Hemû gul û sosinê wan Xelatek ji Xwedê di navbera di jiyana ne ji me me ne ji wan Mamed erafekê da me bipirse ew tarên pel û pirçik diweşe di navbera du jiyana Serê mêdî diêşe Rûne lawo li cihê cixarekê bikêşe Dîsa li taldeyên dûr stranên xwe bibêje Tu tenê di pirtûkan de mînakek balkêşe Serê xurake aha li ber rîtmê bihêje Taldeyde tariyede xeyalê sterkan ew li ser dikan dajon rojê berçavkan didin ber ji biran yaron yê navbera di jiyana ne ji me me ne ji wan Mamed erafekê da Wan bibîn ser dîwarên hemû newon dibiriqe Du wendaye di nav wan dew hêviyên te diteqe Pêşî kêfa te jêr tê piştrekiyan diqete Pirsên te dest pê dike eskî me li vir çi diqewme Ew li hemû qadên xwe dilêze rola sereke Tu dîsa li taldeyên dûr stranên xwe biqû